Per maye xewnê Kurd zeman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darişan. Sêr dikin xwînadiyan me darişan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keywit revin Din iman û xaliman her niştiman Din iman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şîran. Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan. Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortin tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Ev çax û hemî çaxên we xweş û geş be di bernama min bernama zanyar. Îro em di xeleka xwe yî nû de li gel mîvanê xwe nivîskar Sirê Eyhan ji Bakurê Kurdistanê. Sirê Eyhan tu amade yî bi me re. Îro em ê hêvî ne ev xelek xelekekî wisa germ be, geş be, dewlemend be. Em ê li gel biriya vê xelekê nivîskarê xwe ji nêzik ve nas bikin. Ezmûna wî wêjeyê, xebata wî şoreşgerî li gel wêjeyî, rewşa demê ku ew tê de dest bi xebata xwe kir, dest bi nivîsandina xwe kir, em ê pêşî rê bidinêkî ta xwe ji temaşevanan re bide naskirin. Em bi hêvî ne ku hûn me bişopînin, temaşe bikin, vê xelekê li gel xwe parve bikin û bi vî awayî em ê hewl bidin ev bername bi nivîskarê me û li gel we serkeftî be. Mamosta tu bi xêr hatî. Xêrlê we, êvar baş, silav li we hemiyan re. Ez hevî dikim ê bernamekî baş bibe ji we re teze de silav û germ, silavên germ. Belê, mamosta eger em ji pirsa yekem dest pê bikin. Eger ji te bê xwestin tu xwe nas bikî, xwe bidî naskirin wek kesayetekî, wek nivîskarekî, wê tu ji çi dest pê bikî? Em hez dikin ji nêz ve te nas bikin. Pêşî behsa xwe ji me re bike ji destpêka ku tu li devera xwe jiya bûyî û te dest bi xwendin û te naskirina jiyanê kir. Em bi hêvî ne ku tu me re bi hûrgilî behsa ezmûna xwe bikî pêşî. Pêşî ku tu çûyî dibistanê di dema zaroktiyê ta dibistana seretayî û piştraye amadebûyî. Wê çaxê ji me re bi çavê xwe, bi hestê xwe derbirîn bikî. Kerem bike. Ez bi xwe 1961 de li bajarê Semsûrê taxa Gextê hatime dinê. Em bi xwe. Ne bira ne êkê jiyan dikin. Çar birê me jî rehmet bûbûn. Em heft law û du keç in. Ez zarokê pêncemîn im. Dibistana yekemîn min xwend. Vê şinda bavî min derfet neda ne tenê min tu birayê min dibistana mezin neşandin. Ji bo wê digot dikana me beqaltiye heye herin bişuxulin zêde xwendin ji we re gerek nine digot. Paşê paşê jiyana me wir derbas bû. Paşê min birayê min çû cem berbertî ew bî berber paşê min jî li cem wayî berbertî hîn bûm. Em bi xwe zarokê bajêr in ji bo wê me zêde gund nediye zêde derfetê me nedibû ke me apê xwe ve mamê xwe ve zêde bi kurdî bi xeber bidin. Ê me li dukana me beqaltiyê zarokatiyê me de bavî me tim digot herin ber dikanê ji bo wê jî xeberdana me yê kurmancî ê kêm bû. Vê çaxê me digot em zêde bixwînin bibin tirkekî baş ke rind tirkî xeber bidin qise bikin belkî em rokê bibin mirovê hikmatê cem hikmatê karekî bibînin. Ji bo wê jî kurmanciya me û Adiyamanê, Semsûrê, Meletiyê, Meraşê hewkî ê kêm e. Baş spas. Wek wek cîgeh bajarê Semsûr çi dabû sirê Eyhan? Yanî em bêjin te kîjan di kîjan temenî de dest bi nivîsandinê kir? Û te çima di dawî biryar da tu vegerî ser kok û zikmakê xwe? Yanî em bêjin çi hîşt bandorê li te bike tu dîsa bi nasnama xwe, bi zimanê xwe werî girêdan û bibe ji te re zimanê derbirînê, zimanê nivîsandinê? Ciwanê Gextê Adiyamanê Semsûrê Pirrekê van ki nîzika biharê havîn tê direvin diçin bajarê mezin dixebitin. Ez jî çûm bixebitim min got belkî ez herim dibistana mezin. Min derfet nedî min jî cem berbera dişuxuliyam. Sala 1977 de li Îstenbulê yekî Gulanê me bimbarek kir. Di yekî Gulanê de hikmat mirovê hikmatê hikmata dagirker zêtirîn 34 kes kuştandi dan. Pir milet di bin niga de pelçiqiya 1977 vê sibê heta êvarê. Mamosta ji vê kêliyê em van demê 1977 behsa rewşa jiyana siyasî li Tirkiye bi giştî bikî. Bandorê wê çi tevger hebûn li hember wê têkoşînê dikirin, xebatê dikirin? Na di 1977 de li Tirkiyeyê li Kurdistanê pir rêxistinê xurt hebûn ki dixwastin ki banga milet dikirin 200,000 kes derdiket sûka li hemberî hikûmetê derdiketin. Rêxistinê Tirka jî ê pir bi quwet bîn. Vê çaxê rêxistinê Kurda li Kurdistanê jî kêm kêm hebûn. Em pir rêxistin di aliyê Doktor Şivan ew çû rehmetiyê ser rêça wî de xebat dikirin. Ew çend rêxistinê dijî hebûn ew li cûr be cûr bajaran rabû ser piya te li xelkê bipirsa xelkê gî digo em şoreşgera hez dikin şoreşgerî pir pêş de çûbû niva tirs zêde di milet de der nemawû di her derê dest pê kirin digotin em Kurd in heqê Kurda dixwazin. Ji bo wî alî ew berê jî 80 û 77 de hekî Ecevît derketibû digot ez nîzika çepê çepa me ji bo wê hekî serbestî hebû milet kanivî serbest hêdî hêdî nasnama xwe bîne ser ziman. Ama ki Kurda digot heqê Kurda bidin ku digot Kurda re azadî xelk miletî Kurd re azadî ki dixwast digot Kurd mir tinin em gî mirovin heqê mirova bixwazin. Ew çi Kurd mirdin ew ser vê 977 dûr vê qetlîama İstanbulê pir şoreşger hatin kuştin, pir şoreşgerê Kurd jî hatin kuştin. Kurd Kurda pir Kurda biryar da ku em herin Kurdistanê, em ê Kurdistanê bi çepê Kurda re xebatê bikin. Ez jî vegeriyam li Gextê min got ez hem Adiyamanê ez ê li her bajarî xwe ez ê vê şinda bi Kurda re bi tevgerê Kurda re xebatê bikim. Ew atmosferekî pir geş hebû li her derê digot em şoreşgera hez dikin em heqê xwe bigerin. Belê heta çi radeyê heta çi radeyê Tirkiye çepgir tê digihîşt mersela Kurdî nêzîktiya çepgirin Tirka li gel Kurda bi çi rengî bû bi çi awayî bû gelo karî ji me re wê çaxê pirs şîrove bikî di wan demana nêzîktî di navbera çepên Kurda û Tirka bi çi rengî bûn? Da çepê Kurda çepê Kurda wana vê çaxê zêde rêxistinê wan tune bûn wana wekî komelek çêkiribûn digotin şoreşgerên Doğiyê nedigotin Kurdistanê digotin Doğiyê ew şoreşgerê Doğiyê gibi aliyekî ve xebe şoreş dikirin va şoreşê Tirka digotin ki em ê Tirkiyeyê bifilitîn em ê welêt bifilitîn em ê heqê we jî bi we din. Ama nasnama wan nas nedikirin pirikê wan şovenîst bûn qala Kurda nedikirin çünkü ew di örgütê wan de örgütê wan de di nav xebatê wan de 70% şoreşgerê bi xwe Kurd bûn digotin em gî birê hevin çi Kurd û Kurdistan e digot em zate em qezenç kirin em heqê wedin bûyî vê hema hema hikmatê çito difikirî çepê Tirkan jî wir difikiriyan ew Musa apê Musa Enter şorekê xwe xweş heye ew çep û rastê Tirka şoreş ew partî û komeleyê wan wekî dara hikmatê ne ew rast çep bin jî rast bin jî ew gi ji bo hikmatê dixebitin ama şoreşgerê me Kurdê me vaya zû nedidîn me pir paşê me fehm kir ki em çiqas li Tirka re bixebitin jî Tirka me qebûl nakin heqê me nadin bi wî avayî Kurd pir xapandin Kurd jî hikmata Tirk dagirker pirê bi aqil bû nav Kurda da pir xayintî kir nav Kurda ew rêxistinê Kurda bû ki li hev dûr bixe pir lîstik kirin nav miletê Kurd. Gelo kîjan rêxistinî te cihê xwe girt wek nivîskar? Di wan çaxana de jî têkiliyê we têkiliyê te bi nivîskarên din hebûn. Tu karî ji me re çend nivîskarên wê demê bêjî em bêjin bi temen ji te mestir yanî nifşê wan ji te kevintir. Tê bandora wan li ser te wek kesayet çawa bû wê çaxê? Birêz vê çaxê tu cara nivîskarî hûn çîrokvan hûn helbestvanî nedihat bîra me. Vê çaxê şoreşê germ bû ku me digot em hema zû zêde bixewitin îçi di sê sala de ê dewrdayîn çê bibe em gî heqê xwe bigirin. Ew zêde kesî qîmet nedida nivîskariyê û kurdî şire nivîskariyê kurdî û ya jî ê şoreşgerî. Tim tim ser evê digotin Marksîzm, Lenînîzm, sosyalîzm, komûnîzm em pêş de herin, pêş de herin. Yanê bi rastî xewera min nivîskariyê kurdî û çîrokê wan, helbestê wan tune bû. Ev jî ki Osman Sebrî hemwelatiyê me ye, nêzîkî gundê me ye. Mamosta Sedem, Sedem çi bû? Sedem çi bû? Te wek kesayet te xwe nêzî wêjeyê nekir lê lê rewş bi giştî bi vî rengî bû. Yanî tirsek hebû ji bo mersela nêzîktiya mersela rewşenbîrîtiya kurdî û zimanê kurdî yanî tirseke bi giştî hebû lê wek kesayetê te te xwe wisa nedîdîtiya nêzî ve van mijaran. Yanî a yekemîn a yekemîn girîngiya ziman û rewşenbirî me fehm nedikir ki çi ye. Yanê yek qîmeta nivîsandinê kurdî tune bû, milet qîmet nedidayê. A a dinî jî ki helbestekî çep bihatana ziman ya jî bi kurdî bihatana ziman ji bo vê ki dagirker fehm bikirina ew tu davitin zindanê bi sala bûy ki te gotiye herne pêş herne pêş bûy ki te sala gotiye kurda re azadî tenê kanûnî te bavin hepsê ew yek ya yekemîn tirs bû ya di jî qîmet neden û nezanîn bû. Yanî min bi xwe min tim digot ez ê hem bibim şoreşger, şoreşgerekî baş ji bo Kurd û Kurdistanê xebat bikin ama bingehiya me tune bû. Rêxistinê me jî digot ki kem siftê miletê xwe bi riya pirtûka bi riya zanebûnê bînin ser piya em paşê têkevin xebatê şoreşê. Paşê paşê ew Apocî û PKK derketin digotin ecela me heye em ê şoreşgeriya mezin bikin çi pirtûk in çi ew in teqi teqa çekan miletê were sewta çekan em ê her çî pêş de herin bûyî vê pir tişt vala derxistin ne sûcê wan bû jî miletê Kurd ku da teq û rex hebû ew ê xwe dida wira hewkî jî rêxistinê din û ê apociya hewkî li hev cuda bûn degişik bûn çima wekî dibûn çunkî apociya pirikê van li Kurdistanê hîn zanin eşîr hene malbatê mezin hene malbatê ki hêla hikmatê digirin hene ê dijî li hember wan in va apociyan pirika giraniya xwe dan ser eşîretan gotin va eşîretan rind in ê din ê xirab in bi wî avayî xwe mezin û xurt kirin. Yanê xelatî pirik di wir de dest pê kirin. Yanê hîn miletê me amade nebû ki çi dixwaziye derdê xwe çi ye. Tabî hikmata Tirk dagirkera jî ew firsenda nedida milet ki milet xwe hişyar bike. Yani boyî wê ew ciwanê mîna min mesela tu bêy belkî min 24 salî 25 saliya xwe de min fehm kiriye ki pirtûkê Kurdî hene ya jî helbestê Kurdî hene. Berî wê min tiştê vir nizanibûn me ne bîstiya wê. Belê, mamosta çiqas rêxistinên Kurdî hebûn di wan çaxan de, nêzîktiya te heta çi radeyê li gel wan bû? Yanî pêşî te wek mirovekî siyasetvan an şoreşger te xwe nas kir. Ne? Yanî va serpêhatiya çiqas çiqas rolek lîst ji bo avakirina kesayeta te? Na wek li Îstanbulê vegeriyam min got ez ê bibim şoreşgerekî Kurd a min xwe bi rêxistinê ve girê da paşê min dîkanek min berberiyê min girt. Ew rêxistinê ku te pê çi rêxistin bû? Rêx navê rêxistinê me Kawa bû. Kawa Kawayê Hesinkar ew sembola sembola siyaseta sembola komela me bû. Ew jî li evekê dihat li kovarekê dihat kovarekê şoreşgera derdixist ê sedî kembên 100% Tirkî derdiket ama belkî helbestek çûk jî bi Kurdî dixistin navê bûyî wê navê wê kovarê Kawa bû serokê wê jî wê çaxê Okçuoğlu bû, avukat Okçuoğlu bû teze li ser sosyal medya hîn pir hişyarekî Kurd e pir di wê çaxê jî hevalê Doktor Brûsk Brûsk bû Doktor Seîd bû ew her du Seîdana li Iraqê bi saya bi destê Barzanî hatin kuştandin. Ew çîroka jî pir çîrokek kûr e. Digotin şivancî pir rêxistin hebûn ser riya Doktor Şivan de diçûn. Wana digot Sovyet ê baş e ê rind e ama grûba me û rêxistina me digot Sovyet jî dijminê Kurdan e ewna alîkariyê Kurdan nakin bi wî alê bi wî alî şoreş komela me û yanê hereketa me ê li hemberî Rusyayê bû bûyî wê jî paşê jî me re digotin Maocî em hekî nêzîkî Maociya bûn me digot em miletê xwe hişyar bikin paşê bira çekê bigirin û li gunda werin çiya heqê xwe bigerin. Ama me riya mezin dixwast me digot bira siftê miletê me hişyar bibe pirika wir ew nedikirin ecele dikirin vê çaxê işte digot ewa em bên Özgürlük Yolu va grubekê Kemal Borxayê hebû ant ser riya rêçê doktor Brûsk ve êk diçûn wana re jî digotin şivancî a paşê jî rizgarî cî hebûn kok hebû kok jî û PDK PDK vê çaxê PDK pir cara li sînorê Tirkiyeyê Bakur pir xebat kiribûn rêxistin û hezkirinê xwe li Kurdistanê pir bûn ewna jî hevna jî vê çaxê bi demekî ê xort bûn. Belê ma. Ez bixwe ez bixwe nifiskariya me me tim digot ez ê şoreşgerê bikim ez ê nav şoreşê de bim ji bo wê nifisandin qedexe bû. Çima nifisandin qedexe ye? Tim Tirka re û şoreşgera re û Kurda re dibên tiştekî nenivîsînin bira derekê nivîsek ve nê dînê eger nivîsê ve polîs esker bigire hîn nikan di hepsê de derê. Min çend min di defterekê de pênûsekê de min çend çîrok nivîsandibûn bûyî ke li milet re bûyî ke hevalê xwe re va çîrokana dubare bikim bêjim rojekî hatin mamostakî min dî vaya girt ku va pirtûka va kitaba te ecêb e ez herim ez berim mal bixwînim. Jinikê girt bir mal ew çepê Tirka bû. Rojekê şinda polîsa girt ser mala jinikê ew jinik kotek kirin kirin got eval ki aniye got ez nizanim got ê telebekî ama ê kî ye ez nizanim. Paşê hatin em çû kirin hûn her nivîsê me girtin. Eger ki nivîsê min fehm bikirana ê vê çaxê ez bavitama hepsê. Ji bo ki vê çaxê pir cara digotin ki Kurdekî yekî mîna Apê Mûsa xwe re ber camiyekî ber dukanekê de ber derebekê de rûniştiye bi Kurdî li fîtikê xistiye. Bûyî li Kurdî fîtikê xistiye ew girtibîn avtin hepsê çend sal ciza dawînê. Bûyî wê digotin bira kes tiştekî nenivîsîne. Hele hele yekî şoreşger me digot ki tu pelekê binivîsînî polîs jî jendirma jî leşker jî ê di pelal binivîsînin ê te bavin hundirê hepsê te dinikayî car dide hepsê de derê bûyî wê pir mirovê mîna min jî zanebûn nezanebûn tu kesî nedifsand bi wî avayî jî em tirsandibûn ke em çîroka xwe nenivîsînin. Belê, tu dikarî ji me re behsa serpêhatiyê xwe di zîndanê bikî. Tu çiqas sal zîndanê bûyî, tu çiqas dem te jiyanê zîndanê te bihorand û sedema girtinê te çawa bû? Gelo wê çaxê di nav zîndana têkiliyê we em bêjin di hundirê zîndana bi çi rengî bû, bi çi awayî bû? Tu dikarî ji me re behsa wê demê bikî. Dema ku tu li zîndanê de bûyî. Sala nehezir sala 979 li salekî ber wê li Meraşê qirkirina Elewiya û Kurda bûbû avitibûn ser Kurda û Elewiya pir Kurd û Elewî kuştin salekê şinda biryar mamostaya biryar girt ki em boykot bikin bira Em ê rêçûn bikin, çalakiya bikin, bira car di qirkirina Elewiya û Kurda çê nebe. Bes e. A me jî di dibistanê me boykot kir, paşî boykotê jî 700 telebe em bi rê ketin li navçeyê bajêr me çalakî çêkir me bang kir Kurda re azadî bimre axa bimre koletî heqê Kurda bidin virda virda ku jenderme têne leşker li bajêrê mezin tê nîzika kîlometre em me em meşiya hûn paşê em reviyan her kes çû mala xwe sê roja şinda ez bi şeş hevalê xwe ve em girtin ku du kesa we emir daye û we pênc kesê din jî gotinê we kirine. Em avitin derê zindanê Adiyamanê Semsûrê. Paşê jî em girtin birin wira siqî yönetîme bû dazgeha mezin li Edenê bû. Em girtin birin Edenê. Dehema em ê di wir de hepsê de bûn. Ji ber contayê leşkerî em berdan. Şeş hevalê min eynî rojê de hûna li seyarê sar bûn vegeriyan gund. Ez jî li gêştim hevalê xwe eynî dibê êvarê de ez derketim bi komîta bi komela mehelê ve ez derketim serî sûka min nobeta xwe girt şoreşgeriya xwe min berdewam A mehekî şinda conta leşkerî hat, ez reviyam, sal û nîvekê ez reviyam. Vê demê de ki kî girtin sûc mijê mezin gi avitin ser vana. Sal û nîvekê şinda ez jî girtim car di. Vê çaxê jî ez dew sê meha di hepsê de mam. Wekî nîvmerîkî Ez girtim berdam got here mala xwe got tu sucî te tine. Ez rawî hatim mala xwe paşê ez girtim birim leşkeriyê leşkeriyê jî dew dira şinda bûy kurmanciyê li min dan ez ber mirinê filitiyam ez rakirim nexweşxana mezin a leşkeriyê raporek dan min dek Doktora daw yek hakima muhur kir got ev cîgera vî tune vî. Bişînin malê bira here li mal bicehnime. Ez rawîm hatim mala xwe ez jiyana min vir bû min got ez herim ez ê li welat li Kurdistanê ke çiqas jiyan heyata min maye ez ê li vir jiyan bikim niva ez tu dera de narim. A vê şinde hîn jî hîn jî zêde me em li Kurdiya xwe xwedî dernediketin me nedigot îlahîm jî Kurd û Kurdistanî ya jî ez ê binivîsînim vir bikim tiştê vir di me de min de tune bû ama wê çaxê pir hevalê me reviyan çûn serê çiya pir heval ketin hundirê zindanê pir heval jî di hepsê derdiketin direviyan Ewropa. Wê çaxê rêxistina me û me hevala me bi xwe me digot revandina derva şerm bikin, eyb e. Merî li welatê xwe bimîne şoreşgeriyê bike. Wir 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 dewam bû ez sala 980 de li Tirkiyeyê derketim wê şinda şeş heft sala şinda min tim digot dîsa ez ê bi serê çiya paşê min fehm kir ki ez nexweş bîme ez nika me birevim ez nika zêde xebatê din bikim bûy wê min ez li mala xwe sikiniyam ez ketim bunalimê a çend sala şinda min got ez ê binivîsînim heta wê çaxê jî Tirsa me hebû ku yani min dixwast ez herim serê çiya şoreşgeriyê bikim. Min digot ez nikarim jî ez ê herim li şoreşgera re şîvê çêbikim, berbertiyê bikim, şofirtiyê bikim. Min digot ez ê xizmetê bikim. Paşê min fehm kir ku rêxistina PKK jî ne tam wek gotina min e. Çand çend sala min ji wan re jî xebat kir. Paşê min fehm kir ki di hundirê wan de jî pir mirovê baş hene lê tişt tiştêkê ne qenc jin jî diwine. Bûy wê ez li wan jî veqetiyam. Paşê paşê çend sala şinda fikir hat ser mêjiyê min min dest bi taksîcîtiyê kir min dest bi taksîcîtiyê kir şinda çar pênc meh ez tim ku de terim ez digerim derê di dibînim pir dixwînim a pir milet li taksiyê sar dibe ya min got eceb va milet çi difikire. Ez vayî binivîsînim. Van qes miletî biyanî tê li vira dicive dicive û eceba heqê me kurdan de çi difikirin. Ew ji mîna miletî di çi dibin çi nabin. Min dest pê kir min bi milet re her çî zêde xeberdan da wekî şoreşgerekî kurd, wekî dîplomatekî kurd Ke min kî biyanî didî, min ji wan re min derfet çêdibû min wan re ser Kurd û Kurdistanê min xeber dida. Derdê me, kulê me, ew me. Zaten miletê me derdî me zaniye. Gerek e miletê biyanî re derd û kulê xwe bêjin, a nivîsandinê me jî gerek ji bo miletê din be, ne ji bo miletê me. Erê rast e merî dîroka xwe binivîsîne bira mîletê me zanibe ama derdê me jî kul û keserê me jî gere em bikin wekî fîlm wekî senaryo xelkî din lê binirire lê sûdê bigire fehm bike. Niha ki yekî şoreşger ki yekî partiyekê yekî komelekê ki xeber dide va biyanî Fehm dikin divê vaya propaganda dikî. Ama yekî mîna min û ki berbertî kirî, ki beqaltî kirî, ki teqsî dajû, ki xiyara balcanî sota difroşi, ki ew xeber dide divê vaya vay di nav milet de yî, vaya dere nakiye, vaya rastiyê divê. Bûy wê gere her kurdek, her kurdek bi cîranê xwe bi biyaniya re têkeve têkiliyê, bi wan re bi karakterê xwe, bi xeberdana xwe, bi raw û rûniştinê xwe. Riyê Kurdayê xweş ro wana bide bê ke em jî mirov in, em jî heqê xwe dixwazin. Em zêde tiştekî naxwazin. Em çel milyon çel milyon kes in, nasnama me tune, zimanê me tune. Em nikarine xeber din. Îşkarê me li Ewropa çi? Gerek e her kes bi xwe wek wek nivîskar te dest bi nivîsandinê li dervayê welêt kir. Yanî derfeta te û nivîsandinê çêbû piştî tu hatî Ewropayê. Bi vî rengî ez karim bêjim te çi rengî çi hîşt tu dest bi nivîsandinê bikî gelo? Yanî çi hîşt ku tu nivîskan nivîsandin ji xwe re bibînî dergehek yan rêyek ji bo xwenasînê? Niha birêz li Ewropayê Ewropayê niha nêrînek me heye hevalek li şoreşgerê şoreşgeriyê dikin û di nav rêxistinan de rê digirin pirrika bingehiyê wan ê kêm e. Pir zêde nexwendine, zêde nagerin, fehm nakin, naxwînin, tiyatro ew çîrok mîrok ê kêm in. Çito rêxist dikevin rêxistinekê, malbatê xwe li wir in, eşîra xwe li wir e, divê ez jî vê rêxistinê digirim. Ez jî vê partiyê destek dikim, alîkariyê didim. Ê min jî ez pir geriyam, pir nivîskaram, ez dor hêlê wan geriyam çûm pir sînema, pir tiyatr, pir pirtûk min xwendin. Min dî ki nivîskarî tiştekî din e. A kêmasiya me çi ye? Kêmasiya miletê Kurd ew arşîva wî tune, mêjiyê wî gî ser kaxizê tune. Bûyî vê hikmatê dagirker li her alî dehe sala carê çîrokeke niho dihînin davin pêşiyê miletê me, miletê min li dû wan digere. Va ye, ew e, ew çi ye, va gi lîstikê dagirkeran e, bi xwe xwe em teselî dikin. A boyî wê gerek Kurd, her Kurd, her Kurd li kîjan alî dibe bira, bira jiyana bav û kalê xwe û cîranê xwe binivîsîne, têxe baxçekî, têxe pirtûkekî, têxe kasetekî ke wenda nebe, zav zêçiyê wan, kurê wan zanibin ke rêça me li ku tê, li ku de diçiye. Ha min ez çima dinivîsînim, min jî vaya fehm kir, min got Sirrî tî nexweş î, tê çend sala de bimirî, tiştêkê te dîne û te lê rast hatiye ê rind û xiraw, gere tu vayî binivîsînî. Zarok jî çûn welat hatin deh sala şinda. Ji min pirsiyan, bavo got, Malbata me û ap û xalê me ewna giyê dewlemend in ê li welêt in, her tiştê wan heye çima tu hatiye li vir bûye peneber? Bûyî ke zarokê xwe re ev bêjim îşte hal mesele habû min dest pê kir wekî name li van re bêjim. Paşê min Min nifsan min berda, paşê di vê navberê de min Îsmaîl Beşikçî min nas kir, ez çûm bi wî re min têkiliya xwe û hevaltiya xwe çêkir. Virda virda min ji Îsmaîl Beşikçî re min got ez ê bi çavî te li Ewropayê li dinê binirim, ez ê binivîsînim ji te re bişînim. Hal mesele di vir de min dest pê kir Rojnivîsê xwe min nivîsandin, a ki çi dî min li derekê min nivîsand. Paşê paşê min dî ki pir kes dinivîsîne wek yaw digrî divê biyanî li me ha dikin, li me ha dikin ya jî wek sloganî Kurd Kurdistan tim û tim Kurd Kurdistan û min jî min fehm kir Gere ez tiştekî wir bikim hem milet aciz bikim hem jî bira di meraqê de bim. Min dest pê kir min got ez çîroka binivîsînim. Ava çîrokana jî çito binivîsînim? Ew çîrokê çûçik du pel sê pel hekî bi jiyana min girêdaye hewkî merî pê dikene wî pêkenok. A min çend çîrok nivîsandin min dî xaşiya milet diçî wir wir pêş de çûm. Yanê vê çaxê êk en zora min dihat min digot ez şoreşger im ez çepê Kurd im Tirk im ez çito wexta ke çîroka dinivîsînim ez wekî dera bikim ya jî derewê şîranî derewê xweş wekî çîmento wekî çîrok li hev werin. Tiştekî ki min jiyan nekiriye ez ê çito emel bikim binivîsînim xelkê bi min bikene vana pir zehmetî dan min lê paşê xweşiya min hat. Boyî vê min nivîsandin pir çîrok jî çîrokê min ez dixwazim ne wekî xelkê bin boyî vê heta teze ez bêm 24 sala da nîzika 50 çîrok nivîsandiyê. Çend pirtûkên min hene sê pirtûkên min bi Kurdî ne. Kurdî min bi xwe jî nivîsand. Min digot yanê 20 sala ber vê ez teva pena Kurd bûm civîna pena Kurd sedî hefteyî heşteyî min bi Tirkî xeber dida Tirkî diştexiliyam ama bi xandinê û bi têkiliyê hevala û dosta cîrana re Kurdiya min jî pêş çû. Min got ez bi xwe jî Kurdî binivîsînim. Min xwe ceriband min çend çîrok bi Kurdî nivîsandin. Edîtorê min Xwedê lê razî be Yaqûb Tîlermenî ewna serrast kirin. Kêmasiyê min pir in, çima pir in? Çünkü min li gund jiyan nekiriye. Ez navê her tiştî her alavî nizanim. Zarokatiya min li vir derbas nebûye. Bûyî wê nivîskarî wexta ku tu rûy dinî nivîskariya te 34 salî tê pêş çavê te divê min binivîsîne ew min binivîsîne ew min binivîsîne. Naki zarokatiya te li welatekî derekê zêde derbas nebûye ew zêde pir tişt di mêjiya te de namîniye. Bûyî wê jî yanê merî divê kurmanc nenî bav diyê te û cîranê te ela wekîl em dew em bên em dew sê bira bûn çarê me çûn rehmetiyê diya me tenê xangek me evî kincê wan bişû fera bişû cilê wan bişû ya jî wan re şîvê bike dem tune bû ki xa xa îşkarê xwe bike ne demê xwe tune bû ki li me re xeber de ya jî ki me re Kurdî em hîn bûbûn. Kurdî Kurdiya me sûkê bû. Ew jî pir me Mamosta dema tu dinivîsî bêhtir çi hizrê te dikişînê? Tu jiyana zaroktiyê, ciwaniyê li bakur tînî bîrê xwe bêhtir tu behsa wê serpêhatiyê wê çaxê dikî lê bêhtir rewşa te yê dawî dema tu hatî Ewropa ew bêhtir mijarên penaberiyê û mijarên cîgeha nû ew bêhtir bala te dikişîne. Lê tu di nav her du pêlan de nivîsê xwe berdewam dikî. Te rêya çîrokê hilbijart. Gelo çîrok ji bo te çi nameyê karê bide? Ji ber ku te piranî jiyana xwe xebata xwe di nav siyasetê jî derbas kiriye. Çima te rêya wêjeyê û nivîsa çîrokê hilbijart? Rast e tiştekî xweş teze çîrok em bêjin ez hatime vê xwe xwe re ez bi xwe xwe dibêm ez hatime vê vatê wexta ke rî dinime tiştekî dinivîsînim ew gi tên pêş çavê min lê ez niva zanim kî çi ji bo çîrokê min girîng e ne girîng e. Ez nika ez niva teze kanime êke tiştêke naxwazim zêde ez naxime tê naxime nav çîrokê. Ez naxwazim çîrokê nav çîrokê pir tişt werin cem hev qala pir tişta bikim. Ew korgiya wê ew formê çîrok ya jî formê ke dixwazim bêdim bidimê çi dixwaze? Mesela em dibînin pir heval dinivîsînin ew wexta ku çîrokekê dibêjin di kêlekê de tiştekî din jî dibêjin. Wî tiştî fere dikin fere dikin bi tiştekî din ve girê didin. Wir wir di rayê de der tê, di qalibê xwe de der tê. Ji bo wê ez yanê mîna ke dibêm ez wextî dîreksiyona xwe ez bi Ostatî tînim ser dikê û ser koşa ez dibim bira koşe zêde venewin çê nebin. Ji bo wê çîrok girîngiya çîrok çî dizanî mesela Anton Çehov bi her awayî çîrok nivîsandine. Ez jî dixwazim ez çîroka binivîsînim Ez rokê bibim doktorek, rokê bibim mamosteyek, rokek bibim hostayê dîwarê. Ji bi vî avayî ez kanim di her cureyî kevim. Ez kanim kincî giya li xwe bikim. Mebesta te ino divê mirov lîstikvan bê di nivîsandinê de, di nivîsandinê çîrokê û romanê de. Ku tu eger tu ne hoste bî di lîstikvaniyê de tu nikarî wêjeyekî yan em bêjin çîrokekî xweş binivîsî li hev bînî. Divê tu di hundirê xwe de giyanê lîstikvaniyê em bêjin pêş de bidî yan berz bikî, aşkere bikî. Divê tu bibî hosteyê lîstikvaniyê. Tu karibî gelek kesayetan, nûnertiya gelek kesayetan bikî. Reş û spî, çê û xerab û her wiha bi vî rengî. Yani işte ev jî niha ku tu vê nikanî li ser kevî ku tu di wî riyê de tu nikanî ser kevî bê ku ez wekî çîrokvan im çi çîrokvan çîrokek xelkê dinivîsîne tu jî dixwînî bi avakî di didî. Niha bo vê gore dikanî vir jî bikî yanî çîrokê hekî divê 1001 şevê çîrok hene. Dikanî wa çîrokane di mêjiyê xwe bigirî car di bidî miletê din. Ji me re behsa berhema xwe yê pêşîn bike. Berhema xwe yê pêşîn. Yekem berhem te nivîsandibû. Çi ye gelo? Yekem berhem min nivîsand Min jinekî Alman hema li teksiyê sar bû ku min bere filan derê ez dike herim demê min tune. Min jî defterek xwe lê girt min got di min got tu dike herî cem nivîskara. Got erê got ez bi xwe jî nivîskar im. Min got madem tu nivîskar î di hêvok di xîza jî ji bo min binivîsîne ez jî dixwazim rojekê çîroka binivîsînim. Law got her îşkarê xwe got demê min tune got du deqe ne got enca ez porê xwe şe bikim. Ya min got Xwedê te razî be tu teriya çîroka dixwînî tu dibê min pirtûk çêkiriye ew tiştekî vira binivîsîne. Jinekê dî ki çare tune hema nivîsand û da min. Min got tu çi dikî bikî? Got me bi hevala ve tev şêş 71 hevala got me pirtûkek nivîsandiye bajarê Düsseldorfê me giya girtiye me her yek sûkekê wê nivîsandiye. Her yek keriyekî wê me nivîsandiye. Em îro dikin sê heval vê pirtûkê xîz bikin bi nasandi bidin. Min got wele tu çîroka bixwîne. Têkiliyê vê bûyerê bi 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 berhema te yê pêşî çi ye? Niha navê ber berhema xwe yê pêşî çi ye navê berhema te? Navê berhema min ê pêşin navê vê berhemê nasandinê Düsseldorfê. Yani nasan, nasandinê Kijan salê hate? Kijan salê hate çapkirin? Na 2000 da min nivîsandibû ê lê min 2004 da bi Kurdî. Pirtûk derxist, di vê pirtûkê de ciyê xwe girt. Min got, min got madem ki vana 71 kes bajarê xwe dinivîsîn ne, belkî rokê jî Kurdekî me Diyarbekirê, Sêwregê, Entabê, Hewlerê, Duhokê binivîsîne ki bê her yek sûkekî Duhokê binivîsînin, Qamişloyê binivîsînin, di Qamişloya sînema şewitî binivîsînin. Hal mesela vê çaxê aha bû, bira jiyana welatê me wenda nebin. Niha pir kes dibin Diyarbekir tarîxa wê, dîroka wê ser 5000 sal e. Ama em teze fehm dikin ki Diyarbekir jiyana wê 10,000 sal berê de ye. Eger ki her kes aliyekî binivîsîne tarîxa kurmanca wenda nabe. Ji bo vê. Çîroka min ê yekemîn yekemîn çîroka min li Hollandayê derket di înternetê de derket ew ya di hezar û 2001 de 2002 de di antolojiyekê de weşan kir ama ev jî çîrok wekî çîrok bû. Nîvanî jiyangeriya min bi girêdayî bû. Rêça neynikekê, rêça neynikekê ev berhema çenda ye? Ev berhema ez bêjim ya belkî ya yekemîn e. Di rêçê neynikê de ev şehîdên Düsseldorfê. Şehîdên Düsseldorfê çîroka yekemîn e. Belê. Dema tu dinivîsî tu bi zimanê Tirkî dinivîsî û hinek ji te re werdigerînin zimanên din wek Kurdî, wek Farisî, wek hinek ji me re behsa nivîsandinê bike. Dema tu bêtir dinivîsî tu bi zimanê Tirkî dinivîsînî ne wisa? Ez bi zimanê Tirkî dinivîsînim niha çîrokê min ê teze sivik wekî ez alimî me ez kanime bi Kurdî jî binivîsînim ama ez zûzî çîrokê nadim derva ez ser pir dişuxulim erê ez Kurd zêtirîn Tirkî dinivîsînim pirtûkê min çaxê Kurdî dikin ya jî çaxê Farisî bû ew dansa bêrber dansa bêrber li Îranê çaxa Farizî bû îsal çap bû divê pir jî eleqa pir jî eleqa dikişîniye min pirs kir min got eceba li ku te ye va eleqa divê wela divê dînê me jî pir in divê. Niha niha ji me re dansa berber wek roman e. Ji me re hinekî behsa çîroka çîroka wê bike. Çi hîç tu birê bi vî rengî bi wî awayî tu vê romanê binivîsî. Ev gelo romana romana te yekem e ne wisa? Erê. Na berî romanê pirtûka min ê yekemîn jiyana nîvçû min bi tirkî nivîsandibû. Paşê ez fikiriyam min got ez ê jiyana xwe yê nivîskariyê bi kurdî dest pê bikim. Ji bo vê min gudarî kir ew pirtûka xwe yê yekemîn jiyana nîvçû min bir Stenbolê hevala ji bo min çaxa kurdî kirin min ew ya cara ewil bi kurdî derxist min anî li bajarê xwe li hevalê xwe yê tirk jî bela kir min got hîn dibên kurdî tune kurdî zaravayê tirkî ye min got binire va kurdiya latînî ye hele bixwînin hîn kanin nizanin yanî şovenîstê tirka ji bo wan ew pirtûka xwe yekemîn min bi Kurdî derxist ew jî ji bo min pir ser tiştekî pir balkêş bû ki min bi Kurdî dest pê kir. A paşê ew ya min Tirkî derxist divê eksîk heyatler. A paşê pirtûka min ê texsiyê derket. Pirtûka min ê texsiyê jî. Pir tiştekî balkêş bû, ev jî ev ez kanim bêjim dinê de kesî vir nekiribû, bûyî vê jî pir eleqa kişand. Îcar pir hevala digot tu tenê jiyana xwe dinivîsînî ya jî çîrokê texsiyê dinivîsînî. Ada ama di serê min de min digot ez ê jiyana xwe binivîsînim, ez ez ê bimirim çend sala de min digot ez jiyana xwe binivîsînim û bihêlim. Vê demê min dest pê kir pir pirtûk min xwendin. Nîzika du sedî zêtir min pirtûk xwendin. Paşê min fehm kir wêje, edebiyat tiştekî din e, jiyana te û jînangeriya te tiştekî din e. A ser vê heft sala ez pê xebitiyam, me ew dansa bêrber min nivsand bi tirkî. Mijara wê çi bû, hundirê wê çi bû? Jiyana şeş heft kesî de ew mikerî girtine ji berî contayê senetê wan çi ye, wana çi îş kar dikir, ew mirovên çito bîn, contaya leşkerî hat çi anî serê wana. Ont paşî contayê wa mirovana çima dîn kirin û davin nexweşxana dîna, nexweşxana darûniya. Çima li Kurd û Kurdistanê tim û tim heps û zîndan û nexweşxanê darûnî vedibin. Li va merovekî dixin wira li ku tên? Kî vana dîn dike? Ser vê mijarê va mijara dansa bêrber min nivsand ama min wekî roman nivsandî ki merî bixwîne merî pir tişta lê dibîne. Yekî Tirk kritîkekî nivîskarekî Tirk li ser pirtûkê 20 pel zêde nivsandine. Divê ew pirtûka pirtûkekî demînî ye, pirtûkekî darûnî ye, pirtûkekî hundirê nexweşxanê ro milet dide. Ew contayê leşkerî pir pirtûk hatine nivsandine ama tu kesî di hundirê nexweşxana de bi xwe wekî zilamekî hikmatê ew vana eşkere nekirine. Ez vayî dibêjim. Va em bêjin ev mijar, ev mijara ku çi girtiyên siyasî hikûmeta Tirkiye, dewleta Tirkî wana beşekî ji wana wan dibin cihê dînan, em bêjin xesteya dînan ji bo bêjin va ev dîn in, ji bo dîn bibin. Yanî tê wateyê yanî bi rengekî yan cureyekî îşkenceyê bû ev mersela şandina girtiyên siyasî beşekî ji wan di wê derê ji bo dîn bibin. Wateye bi vî rengî ye kîjan sal ev yeka bû? Yanî şêweya nêzîktiya te ji vê mijarê re wek xaste xast dîkoment be yanî belgename be yan yan bi çi rengî? Kî van mijaran an an va axaftinana van zanyariyana te ku derê wergirt yanî û kabûn ji te re lêvegerek ji bo tu romanekî bi vî rengî binivîsî. Birêz min pir roman jî min xwendin, pir roman jî min xwendin, min pir çîrok jî gudarî kir, min pir fîlm gudarî kirin. Xwendine, pirtûkê te xwendine bi zimanê Tirkî te xwendine, ne wisa? Yani ew pirtûkê te xwendine bi zimanê Kurdî. Erê min Tirkî xwendine. Belê. Niha mijare vê pirtûkê min got ez wir bikim ki hem ki miletê vejeyê hez dike ki bixwîne ki lê tamekê bigire di aliyê di jî wekî dokumentê wekî dokumentê va çima dokumentê ez îna dikim ez îna dikim rojekê hikmata Tirk dagirkerê Tirk ê werin ser ser dikê mirovatiyê werin dazgeh kirin, werin sûckirin. Eger ki vê rojê werin sûckirin, ew va pirtûka dansa bêrber sûcê wan belgelemîş dike. Wekî dokumentê ro miletê de ki çi hanîne serê Kurda û serê şoreşgera, ki çi deq û dolab di hepsê. Hepsê û hûn di nexweşxana de vis kirine. Bi çi avayî milet dîn kirine, bi çi avayî ewna derman kirine, bi çi avayî ewna tecawîz kirine, ew çito zarokê wan li wan girtine, bi çito deq û dolaba her tişt li wana qedexe kirine, va jî nemaye, milet ketiye birçîbûnê, greva birçîbûnê, ewna girtine avitine nexweşxanê, ewna ceyran dane serê wan, elektroşok dane wana, gotine em mêjiyê van paqiş bikin, niva ki çend cara te didin ceyranê, ew mirova dibe wekî gîha. Tiştek di mêjiyê wî de namîne, û çend sala şindo ya jî çend meha şinda wayî berdidin teri sûka, ew wekî niva wekî giya digere. Ji bo wê, ji bo wê aliyê din, aliyê din dagirkerê Tirk terin gundê me, bajarê me Adiyamanê, Semsûrê li milet dicive divê ey miletê Semsûrê mizginiya me ne hepisxana û zîndana mezin em li Semsûrê vedikine ew ê viqesa milet bigire ew viqes jî zaptî û gardiyan ê lê bixebitin milet divê ha çapiko dixiye. Belê mamosta. Kurî kera. Mijarê ku tu behsê dikî gelekî dirêj e. Em ê niha hinek temaşevan behsa hinek pirsa dikin ji te. Yek ji wa pirsê min xwendî dibêjin çi nivîskar bandorê xwe li te kirine, tesîra xwe li te kirine. Çi nivîskar Tirk bin, ne Tirk bin, Kurd bin, Îngilîz bin, Elman bin, yanî bandorekê li te kirine, hiştine û sen bêjin dema tu dinivîsî ew tên bîrê te, yanî şêwazê te nêzîkî wan e. Çi kes in? Kî ne? Bandora kî çi nivîskarî li te kiriye mamosta? Ez sêrî de vayî bêjim êkî pirtûka xaş û xerab nexaş dinivîsînin gi mamosteyê min in. Ke pirtûkê dixwînim vayî çiqasa xaş û bi hustatî çêkiriye ya jî ne baş çêkiriye. Mesela ez sêrî de bêm hostayê Tirk mesela divê Sabahattin Ali Aziz Nesin und çîrokvanê me Osman Sebrî und em bêjin Yilmaz Güney. Mirovek mîna Yilmaz Güney ser min bandora xwe pir e. Çima di nav milet de derketiye jiyana xwe ji bo milet berdewam kiriye pir pir tişt pêş de xistine. Mesela em bên Anton Çehov. Anton Çehov ez pir lê hez dikim, min çîrokê wî jiyana wî min pir xwendiye, kêfa min jî jê tê. Û çend mirovê mîna Anton Çehov ez kanim nava bînim ser ziman lê teze pir nêne bîra min. Maupassant heyî em bên Erê yanê Hesenê Metê çîrokê wan Yaqub Tîlermanî min çend romanê wî jî xwendine. Çend romanê me yê em bên ê Helî Vînsöv ê hevalê di min xwendine lê min kêm xwendine. Zêde jî bi Tirkî min xwendine. Em bên Memet Uzun çito ev romanê xwe nivîsandine. Ez jî pir dixwazim yek tiştê wek zêde bi Kurdî binivîsînim ama di alîkî de hem umr kêm bûye hem jî di mêjî de zêde namîniye. Nêzî du sala jî min ser onlaynê min Kurdî ez hîn bûm. Min pir tişt li Kurdî fehm kirin. Ez dixwazim xebatê xwe berdewam bikim. Ki demê me hebe ez tenê dixwazim çîrok û roman binivîsînim. Pêş çavê min de heye tiştekî mezin ama em binêrin çito umir kuda diçî. Teze min jiyana xwe 34 saliyê li Almanya min nivîsandiye. Wek berdewama vê romanê. Dansa bêrber e, balîkî wirg e, çitokî mirovekî balcanî sot firotî, berbertî, texsîcîtî çima girîng daye nivîsê, dikirî here serê çiya bûbe gerîla, derfetê xwe çênebûn, şer nekir. Belê, mamosta. Vegeriya Va xala xwe yî dawî pirsek heye bi va gotinê te yî dawî girêdaye hinekî. Ev jineke Kurd navê xwe Fatma Yusuf Muhammed pirsekê hin sê pirs dike. Dibê di nerîna cenabê te PKK çi destkeftî bi destê xwe aniye li Bakur? Bersiva vê bide ji me re. Çi destkeftî yan çi tiştên baş aniye yan baş an nebaş bi nerîna te wek ew dibêje wek pirsa wê. Kerem bike. Hereketa PKK pir tiştê rind anîn Bakurê Kurdistan qezencê xwe li xirawiyê xwe pitir in. Ê mezin û mezin milet tînî cem hev xebatê berdewam dikî ant ji bo jina ji bo jina zêde xebat derket pêşiyê jinê pêşmerge jî hebûn li pêşmerge li Iraqê jî li cem Barzanî jî em bên jina pêşmergetî dikir bi Îranê jî pêşmergetî dikirin ama ne wekî Tirk û ne wekî Bakurê Kurdistanê bû. Hereketa PKK yekî tiştêkî nexweşê pirik yekî înfazê di hundir de zêde înfaz bûn mirov kuştin gerek şoreş şoreşgere nekuje yek jî nîzikatiya xwe dagirkera ve zêde ew navbera xwe qut nakiye ji me re Kurd û Kurdistan gerek e ser partiya ser ola li ser eşîra gerek em Kurdistanî bifikirin bi fikrê Kurdistanî em nîzik hev bin tu Kurd Kurdekî din re nevêkî tî Pir xirawî tu ne dostê min î tu ne hay. Kurd ku Kurd dostê Kurdan e bira tu rêxistin tu komel tu jî partî nekevin nav xelkî Kurd PKK tiştê xwe yê xerab jî ê rokê zêde wenda bibin ê rindiya xwe qenciya xwe ê her çi mîlet bîne ser ziman Kurd û Kurdistan tu cara bîr nawe ez gudarî dikim ez texmîn dikim ew xebatê hevalekî nav wan de jî xebatê dikin sedî hefteyê xwe fikrê wan jî Kurd û Kurdistan e ê her çi baş werin guhartin serkeftin ji me hemiya ra bi tenê filitandin tine bi tenê filitandin tine Kurd û Kurdistan. Belê, pirsek din heye mamosta Fatima kiribû ji te. A dibêje tu wekî nivîskar çima heta niha pirsa Kurdan yanî bi nerîna te helbet Li wî parçê mezin yanî Bakurê Kurdistan paş e. Yanî çima rewşa pirsgirêka Kurdî li paş e li Bakurê Kurdistanê bi nerîna te? Ha merî kane bêje yanê pir kes pir nivîskar têkiliyê xwe û navbera hikûmatê nikarin zêde naxwazin zêde vekin. Ya ez diçim welat digerim ê li min ha bikin, ê li mermalê min ha bikin ya jî pirtûkê min nayên firotin wa jî ci nadin min. Ya tu qala Kurd û Kurdistanê bike, tu heqê xwe bigere, ez heta ku Kurdistan çêbibe ez Kurd im. Ez heqî xwe Kurd heqî xwe dixwazim, heqî mirovatiyê dixwazim. Eger li Alman be, eger li Tirkiyeyê be ya jî li Iraqê be, li Îranê ku derê kîjan alî dibe bira bibe. Gere em her Kurd li her derê nêrînê xwe bînin ser ziman. Kêmasiya şoreşgerê me çi ye? Kêmasiya şoreşgerê me Îsmaîl Bişikçî pir xweş tîne ser holê. Divê Kurd ki li derve got ez Kurd im Kurdistanî me heqê Kurdistanî dixwazim heger ki kete hepsê kete zindanê ki çû ber dezgehê dîsa bê ez Kurd im ez heqê Kurda dixwazim. Em şoreşger bûn em digirtin dawitin hepsê me digot em diçûn ber dezgeh ber hakim me digot digot ez ê cizayî mezin bi te dim wele digot me digot me li qereqolê bin çoya da me gotiye ez Kurd im heqê Kurda dixwazim ê lê ez vira min tiştekê vir nekiriye ez lêborîna xwe dixwazim ez ne şoreşger im min berdim. Belê wateyê wê wateyê wê axaftinê wateya vê axaftinê gor nerîna min ku ku divê mirov ne nakok bê bi xwe re divê em bêjin mirov xwedî regez bê yanî dema tiştekî got pêşiya dagirker yan pêşiya kesên şofînizm ne gotinekî xwe yî din nebêje. Eynî wê gotinê eynî wê rêbazê bê. Yanî em bêjin tirsê hewl bidê ji holê rakê. Em gelekî kêfxweş bûn bi nasîna te mamosta. Peyvekî te axaftinek te yî dawî hebe tu ji me re bêjî berî em bernameyê bi dawî bikin. Va 24 25 sal ez dinivsînim min xelatekî tenê dane min ji bo xebatê Kurd û Tirkiye alîkarê van min kirî. Ew xelata jî min diyarê dayikê Şemiyê kiriye. Az dayikê Şemiyê, dayikê Kurd û Kurdistanê ki kê kevirik avitiye dagirkera li kîjan alî dibe bira bibe ser serê min ser çavê min jiya jî jiya xwe heye ez destê giya maçî dikim Kurd û Kurdistan her bijî ji me giya re. Ti sabî ti sabî ez bi dawî helbet ez spasiya mamosta nivîskarê Kurd Sirê Eyhan dikim ji bo amadebûna wî û ji bo derfeta ku daye me bi naskirina wî ji nêzik va. Em bi hêvî ne temaşevanên hêja û hûn vê bernameyê bişopînin her du hefteyê saet 9 di dema Ewropa wê pêşkêş bike bi piştevaniya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Li gel we bo rê berhebûn divê xelekê ta xelekeke din bimînin xêr û xweşiyê. Silav.